خوندەکارن هێژا ئیرۆوانەیە ئەمە ڕوومەتداین و پاراستنە نرخان. چاوە ئەم ڕوومە تێ بدن نرخ ئەم چاواژی ئەم نرخ بپارێزن. شخوا دەماکو ئەم دبێژن نرخ چییە؟ نرخ ئەو بەرهەمێن و کەسایەتێک وان ئافراندن یان ژی جڤاک یان ژی نرخێ جڤاکەیە یان ژی نرخێ نەتەوی. ئەم بێن نرخێ کەسی شخوا نرخێ کەسایەتێکی چییە؟ ئەو کار یا بەرهەمێن گۆبدەستی خوا چێکردنە میناکەکێ ئەم بینن ئەس ئیرۆ تشتێکی بافرینم دوێ ئێ دەردۆرامە ئەس ژی و ئێ دەردۆرامەژی لوی تشتی خودی دەرکەمە. نرخێن کەسی ئەم بێژن چێ ئەس بەڕێکێ لە مالا خۆ ژم بۆ مالێ چێکم بەرچی ئەوێ گۆلمالێ تێن ڕاخستن ئەم لە عەردەی داتینن ئەم وان چێ دکن. ئەس بەڕێکێ ئیرۆ چێکم بەڕێک خۆشک بەدە و ڕەنگی وێ ولۆ خۆشک ئێ دەردۆرامە یەک بێ ببینم بەڕێک چێکری چێت بووی بەرەی خراب بکە هین خەڵاس نەکریێ بداوی نەکری یەک خراب بکە یان ژی بشەوتی یان تشتێکی بکە نا دوێ وی تشتێک و بەرهەمێک و وی کەسی چێکریێ لە کارێ دەستیوی دوێ لێ خودی دەرکەم ji ber sibê tiştê got kesek çê dike sibê wê ji bo zarokê wî ji bo nifşên bê wê bê jê bê sûdgirtin. Em ê bên nirxên civakî. Nirxên civakî çi ne? Ji xwe waneyek borî dijî me sinc birbû. Dema em bêjin nirxên civakî ew sincên civakî, ol û bawerî, em bêjin rastî, dilnizmî, kesayetekî dilnizm bi baş bi hundirê civaka xwe de xwedî li nirxê civaka xwe derdikeve. Nirxên netewî jî hene. Nirxên netewî çi ne? Ji xwe her milletek xwedî çandeke xwedî neteweke milletekê got tiştên wayî hevpar hebe em ji war dibêjin netewek. Tiştê hevpar jî em dibêjin çi ne? Kevneşopînê, dîrokê, zimanê, toreyê. Ev tişt di hevparin zimanê wan e, ala wan e. Tiştên hevpar di nava wan de divê bên parastin. Me got al, ziman, dîrok, wêje, tore, folklor, çand her tişt divê em lê xwedî derkin. Berî her tiştî ziman. Em wek milletê Kurd divê em xwedî li zimanê xwe derkevin. Ji ber em dibêjin zimanê me bedena me ye. Divê em li bedena xwe xwedî derkevin. Wek got li bedena xwe xwedî derkeve divê tu li zimanê xwe xwedî derkevin. Mîrê zimanê Kurdî Celadet Bedirxan dibêje zimanê xelkê cil û bergê mirov, zimanê mirov cermê laşê mirov. Ji ber vê yekê divê em li zimanê xwe zimanê Kurdî xwedî derkevin. Dîrok divê em xweşik dîroka xwe nas bikin. Divê em baş dîrokê nas bikin ji bo em her tiştê xwe xwe re û tiştê ser xwe jî erkê xwe jî nas bikin û tiştê goşmetê xwestin jî em nas bikin. Li wêjeya xwe, li kevneşopiyên xwe, li her tiştî divê em xwedî derkevin. Ji xwe em dibînin anaka kevneşopiyên me tar warî bûne, em tiştên xwe li mûzexaneya Loverê dibînin, em li mûzexaneyên Brîtanya dibînin, li Amerîka dibînin. Ev tiştên bi nirx çima ji welatê me hatine derxistin, li welatên dinyayê di mûzexaneyên wan de tên pêşkêşkirin. Ji ber herdem milletê Kurd dihat qirkirin, çanda wan, kevneşopiyê wan jî dihat talankirin. Di vir de divê em wek kesayet li her tiştê di hundirê civaka xwe de, li netewa xwe de tiştên got kesayet afirînin em lê xwedî derkevin. Ji ber ku em xwedî li xwe dernekevin, em xwedî li kesekî jî dernakevin. Destpêkê divê em li xwe xwedî derkevin. Temam? Em ê waneya xwe bi hev re bixwînin. Ji xwe waneya me rûpela 120 rûmetdayîn û parastina nirxan. Em dikarin nirxan bi çend mînakan vebêjin. Mînak, nirxên civakî, netewî û kesî. Pêwîst e
مروف بتایبەتی خوێندەکار و جوان لەسەر تەواهی وان نرخان خودی دەرکەون. بپارێزن دوێ ئەم لە وان نرخان خودی دەرکەون و ژوو بپارێزن. هەکە مرۆڤ ڕوومەتێ نەدە نرخێن هەیی تو ڕوومەت ji kedawî û wêre jî nayê dayîn. Xwe me got nirxên kesî hene, nirxên kesî çi ne? Ew ked û berhemên ku ji aliyê mirovan ve hatine afirandin û dayîne û dayîn. Em bêjin wek çi mînak? Wek nivîsa berhemekê, berhema kedekê û here wekî de. Nivîsa berhemekê dema ku em dibêjin dengbêjî me hene gelek çîrok, efsane, destane gotinine divê em li vê wêjeya xwe ya bi nirx jî xwedî derkevin. Ne tenê tiştê ku li ber çavan tê dîtin, tiştê ku tê bawerkirin jî çîrokên me yê gelêrî, efsane û destaneyê me jî divê em lê xwedî derkevin. Ji ber bi demê re tiştekî herî bi nirxin dîrokek duwan diveşartî. Nirxên civakî ew ked û berhemên ku çi heyberî û çi rewanî jî aliyê civakê ve di dûmana dîrokê de hatine pêşxistin. Mînak, hezir, sinc, çand, ol, bawerî, huner, ziman, rêxistin û her wekî din. Nirxên netewî çi ne? Nirxên netewî her netewe û komên mirovan ên di cihekî de ku bi hev re dijî xwedî hin xalên hevpar in. Me got çi ne? Ev xalên girîng ew in ku bi xwî û xwêdana neteweyekî hatine derxistin, em ji wan re dibêjin nirxên netewî. Weke mînak, me got vê em li van jî xwedî derkevin. Şehîd, welat, al, ziman, bawerî, çand, dîrok, tore û her wekî din. Em nirxê ku me hat ser ziman divê em li van nirxa xwedî derkevin ji ber şehîdê me rûmeta me ne, welatê me divê em lê xwedî derkevin, zimanê me bedena me yê divê em lê xwedî derkevin, çanda me, dîroka me, hemû hebûna me ne divê em li wan xwedî derkevin. Xwedî derketina li tevahî van nirxan û yên weke van erkên her kesî ne ku van nirxan weke rûmeta xwe bibînin, biparêzin û pêş bixin. Pişt re nirxên kes, malbat, civak û neteweyên ji derveyî xwe re jî rêzdar bin û biparêzin. Lewre mirov xwe neparêze û li xwe xwedî dernekeve, mirov nikare li kesekî din jî xwedî derkeve û biparêze. Bi taybetî xwedî derketin, parastin û pêşxistina nirxên heyberî û rewanî yên netewî ji bo hemû nifşên mirovan şert e. Xwendina waneya xwe jî bidawî kir. Em ê bên wateyên me peyva, peyvên zehmet çi ne dindirê waneya me de em ê wan bînin ser ziman. Heyberî me got tiştê li ber çavan tê dîtin û karib destê xwe jî wan bigire, ev ji wan dibêjin tiştên heyberî. Rewanî çi ne? Tiştên ku li ber çavan nayên dîtin lê çawayê tên bawerkirin, wek em bêjin hezkirin, bawerî, xweşikbûn, ev tiştên nayên dîtin li ber çavan. Me waneya xwe xwend û me şîrovekir, em ê ramanek bingehîn ji vê waneya ha re binivîsînin. Em çi ramanê binivîsînin? Min ramanek bingehîn ji waneyê re derxistiye. Divê em li nirxên kesî, civakî û netewî xwedî derkevin. Çima? Ji ber ku em li xwe xwedî dernekevin, em li kesekî jî nikarin xwedî derkevin. Çend pirsên me hene, em ê bersiva wan jî bidin. Pirsên me, pirsaya destpêkê ji me re dibêje nirx çi ye? Me got nirx çi ne? Ew berhemên kesayetekî yan jî civakekê yan jî neteweyekê em jê re dibêjin nirx. Tamam? Pirsa me ya dua çi dibêje? Dibê berpirsiyariyên me li hember nirxên civakê çi ne? Çi erkê me ye li hemberî van nirxa? Ji xwe me got erkê me xwedî derketin û parastina wan e. Zêdek divê em xwe li wan xwedî derkevin û biparêzin û pêş jî bixin. Divê em li wan bi demê re li gor demê li pêş jî bixin. Rêzmana waneya me jî li ser
دما بي شخوا ما دما بوري ما دما نهابر بو و دما بيجي بربو آنها أمي دما بوري ببن. دما بوري شخوا كاركي هات دما جو كارك هاتبه كرن و دمك دسر درباس بوبن ام جير دبيجن دما بوري ما قول كارك هاتبه كرن و دمك جي دسر درباس بوي ام جير دبيجن دما بوري. اما هن مينا كان بدن دورده نرميني پرتوک خوند نرميني پرتوک خوند جزود خوندیه دو خوندیه بری مهکی خوندیه بری سالکی خوندیه پرتوک خوند بالا خب دینه مد کی جان دمید گوتیه دما گو از دمان هات بیجم شخو ما میناکم بربون از بیجم نرمین پرتوک دخوینه نه لی دما گو از بکم دما بوری از بیجم نرمینی پرتوک خوند نرمینی پرتوک خوند میناکا میادن آزاد جدبستانی هات کنگی هات دو هات بیر هات بری مهکی هات آزاد جدبستانی هات دما بوری دورده ما آلا برخودانی هلدا شخوا آلا برخودانی کنگی هات هلدان دما بورید هاتی هلدان ام نزانم کنگیه ما آلا برخودانی هلدا افجی میناکک بو دما بوریه میناکک دنه از بینم سر زمان من کاری خو دو کر دو من کاری خو کر دورده جی از دیار دکم انو چاها مد دما بوری دکریه دو یان جی بیر یا بری سالکی من کاری خو کر افجی دما بوری ده هیوی دارم باش دما بوری هاتل فهم کرن وانا یا مجی باش هاتل فهم کرن سپاس بوا